Kampa roj ku di sala 2015 de li parêzgeha Hesekê hate vekirin, yek ji wan kampanek ku têde hejmareke mezin ji jin û zarokên malbatên Daişê hene û xeteriyeke herî mezin li ser herêmê û cîhanê çêdikin. Di kampê de jin û zarokên ji welat û nasnameyên cuda hene. Rewşa wan ji aliyê ewlehiyê ve hestiyar e, ji ber ku îdeolojiya tundirawiya Daişê di nava kampê de tê zindî kirin. Girê dayê rewşa kampa roj û rewşa ewlehiyê hevseroka kampê Hikmiya Ibrahîm axivî û got ev kamp xeteriyeke mezin li ser herêmê çêdike. Banga me û her dewletekî ku kesê wat kampa roj de hebe werin kesê xwe bibin. Lê îstîcabe gelek zeîf e. Ez bêjim 2025 hejmarekî ez teqrîbê em bêjin ji 11 dewleta hatiye xwe bir. Ew 16 malbat ji 11 dewleta hatin birin. Ji saleka sax êsal jî êsal ez bêjim teqrîbê 22 malbat çûn. Ew 22 malbat jî ji sê dewleta bûn. Astralî bûn, Tunis bû, Endonezya bû. Yani hejmarekî gelekî hindik tê de derxistin dewletê ku xwe diherikênin gelekî hindik. Yani îstîcabe gelekî zeîf. Mezin dibin, her salek ti çê mezin dibin. Bin wî fikrî de, bin wî îdeolojiya ku dê dike serê we de, her dibe xetariya wê zêde dibe. Ji ber wile jî daîman em bêjin ev malbat ev dewlet her dewletekî werê kesê xwe bibe ji ber ev wek qumbileke ye. Qumbileke mewqût e. Em bêjin wek bizreke avakirina Daişê careke dî ava dibe. Zarok bin vî fikrî de mezin dibin. Her wiha daxuya kirin ku zêdetirî 700 malbatên Daişê ku li ser zêdetirî 10,000 jin û zarokî belav dibin nava kampê de jiyan dikin. تقريبا ام بيجن سر 740 malbatî bir de heye. Ser 10,300 kesî vê kampê de ne. Ji ser pêncî cinsî re tên divir de ne. Tê ji pêncî zimanî divir de ne. Rûsî ne, Tirkî ne, Belcîkî ne, Brîtanî ne, Almanî ne, em bêjin dewletê Erebî, Misra, Tunsa, Megrib. Yani te ji çi dinya ew ê dinyayê divir de hene. Kampa roj ne tenê pirsgirêka mirovahiyê ye. Lê di heman demê de bombeyeke navdewletî ye ku bi teqîna wê re dibe ku felaketeke mezin rû bide.